دکتۆر حەکیم بەشار جێگری سەرۆکی ئۆپۆزسیۆنی سووریا و نوێنەری ئەنەکەسە، دەمەوێت زیاتر لەسەر ئەو دیدار و کۆبوونەوانە قسە بکەین. دکتۆر سڵاوت لێبێ، دەمەوێت سەرەتا ئەوە بزانم کە یعنی ئێوە لە یانزەی مانگەوە لێرن، یعنی هەر ڕاستەوخۆ دوای نەمانی بەشار ئەسەد جەنابتان لێرن و نوێنەرایەتی ئەنەکەسە دەکەن و جێگری سەرۆکی ئۆپۆزسیۆنی سووریان. چیتان کردو تاوەکو ئێستا بۆ مەسەلەی کورد، بۆ قەزەی کوردی؟ بەرێ، لەوێ دەرێ پایتەختا شامێ ڕژێمێکی کەڤنەپەرست ڕوخیا، پێر سووریا کەون ڕوخیا. ئەو سووریا ئاوا بۆ سەر زەلم و زۆرێ پێلکردنا کووردا. ڕژێمێک نەهاتیە و سووریاک نە ئاوا دیسل پایتەخت. ئەم وەکو کورد یا ئەمێ بەشداری ئاواکردنا سووریا بن، ئەمێ ئالیکار ڕۆلێکی تێ بزن، یا ئەمێش دەرڤە دە تەماشا بکون، ئەمێ بێژن کا چل پایتەختێ چی بوو. ji ber wê newek ere kesê me biryastan em bêl Şamê de ev avakirina Sûriya ne rolek Kurda û rengê Kurda tê de û ser wî esasî em karê xwe dikin. دکتۆر تاوەکو ئێستا لەگەڵ ئەحمەد شەرع هیچ کۆبوونەوەیەکتان کردووە لەسەر داهاتووی کورد و لەسەر چارەنووسی کورد و حکوومەتی داهاتووی سووریا؟ حتانا me nexwestî dîtina hey'a lê ne îro çarnûsê Kurda tê pêk tê destûrê de îro hazirkirina Sûriya ne. Hazirkirina Sûriya ne weke rengê Sûriya wê çawa be, wê rengê sîstema hukûmdariyê wê çawa be, rengê dewletê wê çawa be, mafê mirova, mafê jinê, ev meselê Sûriya ne, mafê netewên Sûriya nava de mafê miletê Kurd, ev destûrê tê pêk tên, destûr ana nayê nivîsandin. Lê ji ana heta hingî haziriya wê tiştî tê kirin. Ji ber wê na jî me gelek hêzên Sûrî dîtin, yanî hêzên siyasî êl Şamê. Şamê îro sentera Hîrakê guftugoyê me تقریبا پرێوا me dîtin, yanî hinek malî me wa jî bînin. Em netewê Sûrî me dîtine, me Dircî dîtine, me Elewî dîtine, me İsmaîlî dîtine. Em hal dikin xelkê gişa bibînin, de em nerîna li wa jî guhdar kin û nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî ji bo pêşeroja Sûrî tevayî çi ye û ji bo çareserkirina mafên netewên Sûrî, Ereba, Kurda, Turkman, Siryan, yanî em qebûl nakin nebe bê kêm netew. Em ji netew ku miletê Sûriya netewin, netewê Ereb, Kurd, Turkman, heta li ez bi Hesen Abdulazîm rûştim, yanî gelekî bi zelalî got em nabêjin kêm netew, yanî netewekî biçûk. ئەو پەیامەتان گەیاندووە یعنی بە بەلێ، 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 بەلێ. ئەو پەیامە me digên desthilatê nû di nav me de، yanî guftûguhê diriya hinek der, diriya şexsin der, em peyamê xwe digihîn wana. û diriya ya diriya ragihandin bi erebiyê gelek cara yanî muqabele dikin bikin ew guhdar dikin lê yanî. دکتۆر یعنی خەڵکی کوردستان یعنی کورد بە شێوەیەکی گشتی چاوی لەوەیە کە ئێوە یعنی لەگەڵ ڕۆژاوای کوردستان لەگەڵ هەسەدە یەک تیم هەبن، یەک گوتار هەبن، تا ئێستا ئەوە دروست بووە لە نێوانتانە هیچ گفتوگۆ؟ والله ڕۆژ ئەو دەم تخوازن، یعنی وەختی ئەنجومەن نیشتمانی کوردی ئاوا بوو، ئەو بەشێک ژێ بوون گفتوگۆ دەبوون. لێ ڕۆژا تاریخ خۆدان ئالیکی گو ئێمە ئەم نەلگەل شۆڕەشێنێ، ئەم دەڤەرێک دنە. ئەم خۆدان ئالیکی چوو. سێ ڕێککەفتن ڕێعاتە جەنابی سەرۆک بەرزانی، یەک ji bo me yanî serok Barzanî remzeke Kurdiyê her çar perça yanî bi giraniyê ku heye. Sê rêkeftin çêbûn, hersî jî pêlê kirin avêt. 2019 bîsta dostê me Fransa û Amerîka gelek muhawele kirin, dîsa yanî qebûl nakin. Biryar ne li Sûriyayê, biryar li Rojavayê, biryar li Qendîlê. Heta destê Qendîl ji Rojavayê Kurdistanê, ji Kurdistana Sûriya destê Qendîl dernekeve, bahwer neke go em bibin hevdû. Me ji roja ew dixwestî em yek bin û ana jî dixwazin yek bin. Lê ew yekitî li ser tişt na. Ji bo mafê Kurd çi dixwazin? Heta anaka nezele bij em û me demokratiyê dixwazin. Na em mafê te Kurd dixwazin, Sûriya federal, ge Kurd xwe birêv bibin. Em ne me demokratiyê dixwazin. Ev yek meselen ji xalê gelek giring ê go em wan hevdû lê dinerin. Ew wextê tên li vê derê bi guftûgo bikin ji bo îdara xwe. Em em guftûgo bikin ji bo mafê miletê Kurd. Lê tev wê jî em amade ne ku em bi hevdû re yekbûnekê çêkin bi li ser rastiyê. Ew yekbûn, ji PKK xwe qut dikin, bi carekê re qîma me ne PKK me birêv bibe. Em ne qasir in. Xwe ji PKK qut dikin, di do PKK qedexe bikin ji Kurdistana Sûriya, sêx kesê biyanî derxîn ji nave. Em qebûl nakin, yanî berêz Meslûm Ebdê berî sê çar roja gotî 3000 xelkê PKK li cem me leşger û emedenî. Li cem me çi îşî dikin? İşi wa cem me tirê, em qebûl nakin me îdare bikin. Ne û ne xeyrî wa. Bereva her ser pêk werînin. Tiştin dihene û di guftûgo de em karin bêjin. Mesela gelek. Gencê biçûçik kêmî 18 salî, 13 salî û 14 salî windayî ne revandin. Kal kû derên ewana? Ew em dihêlin anaka wextê wê di wextê divê guftûgo bibe. Gelek xelkê me windayî ne hevalê me Nesredîn Berk kê wî kuştiye? Bazda Dorsin kê wî revandî kû derê ye? Gelek girtiye me hene windayî ne. Divê heger heger kerem. Doktor efwan ew merhelê êsta hî ewe nîye meselen ew merce ew sîraê siyasî kotayî pê binin çunke desthelatekî nû hatîte Sûriyê. Rast ez nij bû evaya jî em ne ana dane ser masê. Aneka em datîn ku em Kurdê Sûrî bi tenê biryara me destê me de be ku em karin were Şamê. Ew jî du tije dibe. Yek jî destê PKK ji nava derxîne û hevalbendê wê û xelkê PKK di do ji bo Kurda çi dixwazin. Va her dua diyar bikin ji bo me ti problem tune ye. Roj rojekê Meclis Wetanî Kurdî Encûmena Şivanî problem ji bo yekitiya çê nekirî. Wê yekitiya Kurda çê kir ji 2011 de wê yekitiya Kurda çê kiriye. Ev ê ana hinek partiyên ji dervî meclisê ne jî ji meclisê derketin. Û pêdî qebûl nekir têkeve. Roja yekemîn ev tevgerê partiyên di hundirê Encûmena Şivanî Kurdî de bi dengekî hêl got em giş birayê hevdûn e partiya biçûk û partiya mezin û çi rînê we re bi xemnak em ê di bin çarçewa yek hêza Kurdî dikar bikin. Lê wa wa dîsa wa wa ji encûmanê qebûl nekin derketin û ca PNK çêkin û ev gelek tişt wa çêkirin. Hek di vegerê dîrokê Encûmana Niştimanî Kurdî tim sêngehê vekiriyê û yanî partiyên Kurdî resen tê de ne. Partiyên resen in. Yek carî di nav me de ji xeynî diyalogê tune. Diyalog û lihevkirin. Em ê di hundirê xurfê de guftûgo em ê bikin. Nerênê me ne wek hevdû ne. Lê em derkevin birayê hevdû ne. Ne me rojekê serê hevdû şikenandî, ne me rokê Yani em naxwazin têkeva meselê dîsa ez dibêjim du tişt îro giring in. PKK ji nav me derkeve bi rastî. Yani weke weke Qendîl û ev hevalbendê wê û ew ê li cem e. Di do ji bo Kurda çi dixwazin? Ev herdî diyar bin. Yani em hatin Şamê em dibêjin kamê mafê miletê Kurd dibêjin nawala em mafê demokratî dixwazin. Em nagir hevdû divê nade. Divê ew jî diyar bibe, bibe program. Nebe tiştekî wilo hema wextî demkî. Doktor ewey eme yanî dê bîstîn li Ehmed Şerê serokê dîfaktoyî Sûriya û ew peyamî wê heye yanî peyamî wî nerm e bes yanî hest bo dekrê ew dijî federalî ye. Cenabtan wekû Doktor Hekîm yanî ba bilên qisetan li ser sîstemî federalî li Sûriya çi ye pêdagirî li ser we kin ke ew sîsteme biçe ser. Ana nerînê cihê hene yanî nerînê cihê hene hinek hinek Ji xelkê Sûriye heta ê bi me re opozîsyon jî dibêjin federalî yanî perçebûna Sûriyeyê. Nerîne wilo hene. Lê wextê em guftûgo dikin gelek ji wan digên yanî qenaetekên ne wisa ye. Bileks federalî Sûriye xurt dike. Demokratî bêtir çêdibe. Desthilat her dever yanî ez bêjim meselen devera kurdî ne weke sahil e tiştên we taybet hene. Ji ber wê yanî bi kurtayî navê çi be em dixwazin kurd xwe bi rê bibin. Çi lê dike bira kurd xwe bi rê bibin ne xelkê me bi rê bibin. Ew ew kurtaya wê nayê. Eva cê guftûgoyê divê eva ya xelkê Sûrî bigihîne ser hevdû Sûrî ne yanî ev biryar ne a şer rêz û îhtiramam jê re ne a wî bi tenê ye. Xelkê Sûrî hêzên Sûrî gelek hene. Wextê destûra Sûriya çêbibe wê netewê Sûrî giştê kevin. Yanî wê Kurd hebin, wê Ereb hebin, wê Tirkman hebin, wê Drûz hebin, wê Îsmaîlî hebin. Wê giş rola xwe bilîzin di avakirina Sûriya neh de. Li gor yanî ez dişopînim Pirrê wa dixwazin ew devera xwe bi rê bibin. Wextê devera xwe bi rê bibe canav çi lê dibe ew tiştekî din e. Him desthilat em çi dixwazin. Nav tiştekî din e. Doktor duyayîn pirsyar reîtan li ser ewî ke dibêt Hesede çek dabinêt û we bêne nêw sîstemî ba bilên supayî Sûriya û hemû grûpe çekdarekan. Reîtan li ser ewe çi ye? Êwe piştîwanî ewe dekin ke ew çarçoveyê ke li Rojavayê Kurdistanê wek xwe bimênêtewe Yan ew te têkelî Sûriya Na ne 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 destê min de ye biryara min. Ew yanî dema çû li Sûriya jê digot feşel dewlê. Çar hikûmet hebûn, çar hêzên çekdar hebûn. Rejîm hevalbendê xwe bû, îtîlaf bû, Heyet Tehrîr Şam bû, Qesedê bû. Îro rejîmek niha ava dibe. Yanî ez dibêjim kî rejîmek niha ava bibe wê bixwaze cêşeke yek cêş li Sûriya çêke wê bixwaze yek îdara Sûriya çêbe. Di merhela demkî de. Lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em dixwazin wextê destûr bê danîn, yanî ferq heye te hikûmet emir waqe be û ferq heye te destûrê te cihê xwe bistîne. Wextê destûr çêbibe em ê bixwazin em devera Kurdî îdare bikin, em ê bixwazin leşgerê roj ew kesê welatparêz li Qesedê ew ma devera Kurdî îdare bikin, em ê wê bixwazin. Bi dest me derkevin dernekevin em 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 nizanin lê em ê cihdê xwe gişî bikin em xwe bi rê bibin ji warê siyasî de, di warê îdarî de, di warê leşgerî de. Ew dibe di destûra Sûriya de. Lê îro ne destûrê, îro tiştê ne destûrê de ne qezenc e. Yani tiştekî beîd bi emir waqe. Ji ber wê ez bawer nakim ku şer'a qebûl bike. Ev tiştên henê bî ne ji bo tenê re, ne ji bo Qesedê. Ji bo gelek hêzên çekdar bi ser Îtîlafê ve hene, hêzên çekdar li Urdun hene, Ehmed Uîdat. Yanî wê nîşana Yekitiya Sûriya, Yekitiya Sûriya ji derve ez dibêjim, lê ew Sûriyek federal em dixwazin wê nîşanên yekemîn di merhela întîqalî de hêzek çekdar yekemîn çêbe. Piştî destûrê tê guhertin tişt. Zor zor spas Doktor Hekîm Beşar Cigirî Serokî Opozisyonî Sûriya û Nûnerî Enekese Dilda.